Piştî min bejniga bilind çavê reş û belek wê bimîne ji kê re be xerîta. Radyoya Dengê Gel, dengê azadiyê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro heştê Gulanê 2025 Pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Operasyona leşkerî ya li Dêrsimê dewam dike. Çavkaniyên herêmî ragihandin ku hêzên artêşa Tirk a dagirker beriya çend rojan li Dêrsimê operasyonek berfireh da destpêkirin. Heman çavkaniyan got operasyona hêzên artêşa Tirk a dagirker li herêmên Alî Boxazî ya li sêgoşeya navçeya Pilûr, Xozat û Çemîşkezekê her diçe berfireh dibe. Hê jî konvoyên leşkerî ber bi herêma operasyonê ve diçin û dem bi dem herêm tê topbarankirin. Dîmenê çalakiyeke gerîla ya destwerdana li êrişên dagirkeriyê hat weşandin. Navenda Ragandin û Çepemeniya HPG'ê li ser çalakiyê ev agahî dabûn. Dudiyê Gulanê saet 20 û nîvan de li qada berxwedanê ya Sergelê ya herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê li dijî dagirkerên ku bi çekên giran êrîşî tunelên berxwedanê dikirin ji aliyê Yekîneya Şehîd Axîn Mûş ve bi droneke kamîkaze çalakiya kat lidarxistin. Di vê çalakiyê de dagirkerek hat cezakirin. Jinên ji bajarê Dirbesiyê û Kantona Efrînê gotin, Heya ku banga aştiyê pêk bê em ê tekoşîna xwe bidomînin. Em sersaxiyê destpêkê ji malbata hevalê Serê Sirar dixwazin wek miletê Rojava û em bi hêvî ne heya ku serokatê me jî rêzgar bibe. Em dibêjin bera serê we sax be ev hevalê me ji zimanekî tirkman e. Em sersaxiyê ji malbata wî dixwazin heta dawiyê. Em jî dibêjin em jî wek dibêjin îro va du meh derbas bûn ji bona Serok Apo. Em azadiyê ji bona fîzîkî Rêber Apo dixwazin. Em dibêjin gerek Rêber Apo heya azad nebe miletê Kurd çi miletê dinyayê azad nabe. Em jî dixwazin Rêber Apo azad bibe. Em azadiyê ji bo Rêber Apo dixwazin wek jin. Em dibêjin heya Serok Apo azad nebe em jî azad nabin. Ew gelê Rojava giştî xemgînî ye. Proja me proja aşîtiyê ye, proja me proja wekheviyê ye. Demê em dibên aşîtî yanî hemû mirov, hemû gel, hemû ciyan bi hevdu re ciyan bike û bi hevdu re wekhevî wek jinên Efrînî. Demê em dibên aşîtî, demek aşîtî girîng e di vê ciyanê de û ew ev şehîdê me jî Serê Sûre ye bi xwe banga aşîtiyê dikir. Rêber Apo fîzîkî azad nebe aşîtî pêk nayê. Önder li rûniştina giştî ya meclîsê hat bîranîn. Endamê şandeya Îmraliyê Sirri Sureyya Önder li meclîsê hate bîranîn. Di merasîma bîranîn de bîranînê de parlamenterên parlamenteran wêneyên Önder bi sîngê xwe vekirin. Piştî rêzgirtinê alîkarê Serokê Meclîsê yê AKP'ê Bekîr Bozdax axifî û sersaxî xwest û got, Feraseta siyaseta lihevkirinê ji xwe re kiribû rêgezek û ev şexsiyeta wî ji hêla gelek derdorên cuda ve dihat hezkirin. Mirovekî mustesna bû. Alîkarê Serokê Meclîsê yê Yenî Yolê Mehmet Emîn Erkmen jî got, Hêvîdar im weke mîrateya wî ev pêvajo di demeke herî kin de bê temamkirin. Alîkarê Serokê Meclîsê ya Îyî Partî Buxra Kavuncu jî sersaxî ji malbata Önder û dem Partiyê re xwest. Alîkarê Serokê Meclîsê yê MHP'ê Erkan Akça jî got, Bi tekoşîna xwe ya ji bo aştî, aramî û biratiya welêt wê her tim di hafizeya me de ciyê xwe bigire. Alîkarê Serokê Meclîsê yê CHP'ê Murat Emîr jî sersaxî xwest û got, Tu kesî tu caran guman ji edalata wî nedikir. Alîkarê Serokê Koma AKP'ê Emîn Akbaşoglu jî got, Bîranîneke mezin, kêliyên xweş di dil û mêjiyê me tevan de hişt. Alîkarê Serokê Meclîsê yê Koma dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçyîgît jî axaftinek kir û bal kişand ser van xalan. Önder bi milyonan kes anîn cem hev. Ewladekî egît yê Anatoliyê û Tirkmen bû. Dostê Kurdan bû. Ji bo aştiya Kurd û Tirkan tevî pirsgirêkên tenduristiyê jî bi şev û roj kar kir. Soza me ya ji bo wî ev e ku em ê aştiyê bînin vî welatî û Tirkiyê demokrat Tirkiyeyeke demokratîk ava bikin. Platforma Zivanê Kurdî ya Ewropayê piştgirî da Zanîngeha Kurd. Platforma Endamê Platformê Lezgîn Botan anî ziman ku hewldana vekirina Zanîngeha Kurd ji bo pêşeroja zimanê Kurdî gavek dîrokî ye û got, Zanîngeh wê asteke nû bide berxwedêriya ziman û çanda Kurd. Diaspora Kurd ya li Ewropayê bi salan e li bendê ye ku zimanê dayikê bibe xwedî saziyeke sîwanî. Niha jî ew sîwan li Dresdenê ava bû. Botan bang li diaspora Kurd kir û got, Zimanê Kurdî tenê bi nêzikatiyeke hevgirtî dikare bê parastin. Divê her xwendekar, her malbat xwendekaran û her akademîsyen xwe di nava vê projeyê de bibînin. Ev sazî derfetê diafirîne ku em bi hev re bi pêş ve biçin. Hêza zimanê gelê Kurd bi îradeya kolektîf dikare pêşerojê diyar bike. Aliyekî geliyê Godernê bihar e, aliyê din jî talan e. Ajansa ANF'ê li ser geliyê Godernê nûçeşîroveyek kin amade kiriye û dibêje, Geliyê Godernê bi bendava Sîlvanê re wê di bin avê de bimîne. Ew jî wê bibe sedema tunekirina xwezeya herêmê. Geliyê Godernê di navbera navçeyên Pasûr, Lîce û Hezro yên Amedê de ye. Bi çêkirina bendava Sîlvanê re wê nêzî 50 gund di bin avê de bimînin û avhewa herêmê jî biguherîne. Geliyê Godernê ji serdema Neolîtîkê heta bi vê serdemê jî mîrateyeke dîrokî û dewlemend re malovaniyê dike. Gelî di heman demê de qada gelek giyayê endemîk û zindiyan e. Nûçe şîrove herî dawî wiha dibêje, Ji ber înşaata bendavê bi hezaran darên li herêmê hatin birîn. Pira ji kevir a dîrokî û gelek avahiyên li derdorê jî ji ber teqîn dînamîtan xisar dîtin. Çandiniya gundiyan tê astengkirin û xisara ekolojîk her roj zêde dibe. Li aliyekî geliyê Godernê talan heye, li aliyê din jî bi germbûna avhewayê re gelek kulîlkên cuda dibişkivin gelî xemilandin. Şêniyên ku serdana gelî kirin nerazîbûn nîşanî xisara li gel gelî dan û gotin, Bendav wê bibe sedema ku qada jiyana xwezayî di bin avê de bimîne. Li Tartus û Laskiyê herî kêm deh sivîl hatin revandin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sorê ragihand ku komên çekdar yên girêdayî desthilatdariya Şamê bi ser gundê Hebabê de girtin. Di serdegirtinê de kel û pelên welatiyan şikandin, deh gundî revandin û birin cihekî nediyar. Sorê ragihand ku li Laskiyê jî komeke çekdar ya girêdayî desthilatdariya Şamê li gundê Îdiyê yê bajarê Cebel bi ser malekê de girtin û zirar dane xwediyê malê. Sorê got ku komeke çekdar ya desthilatdariya Şamê beriya du rojan avêtin ser gundê Ras El Eyn û Şêxê Elewî Salîh El Mensûr revandin û birin cihekî nediyar. Gundiyan wiha qala helwesta wan kir. Komên çekdar heqaret li şêx û malbata wî kirin. Hewl dan erebeya wî bidizin û endamên din yên malê jî birevînin. Lê me gundiyan mudaxale kir û rê li ber wan girt. Piştevaniya Mor, Polîsan sîxurî li hevalê me ferz kiriye. Piştevaniya Mor a Edeneyê diyar kir ku. Doh endameke wan nêzî navenda polêsan a Daxoglû Şehîd Mehmet Alî kirine û hewl dane bikin sîxur. Derbarê mijarê de Piştevaniya Mor a Edeneyê daxuyanî da. Endama Piştevaniya Mor Zelîha Korkmaz daxuyanî xwend û got, Li qereqolê sîxurî li hevalê me ferz kirin. Emniyeta Edenê sûc dike. Em bi hêza ji tekoşîna rêxistinkirî ya jinê digirin em Emniyeta Edenê teşhîr dikin. Em ê tekoşîna xwe bidomînin. Parêzer Şeyma Bulut jî axifî û got wê derbarê mijarê de serlêdana sûc bikin û li dijî pergalê têbikoşin. Hesabê X'ê yê Îmamoglû hat astengkirin. Hesabê X'ê yê Şaredarê Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoglû hate astengkirin. Heştê Gulanê hesabê X'ê yê Şaredarê Bajarê Mezin ê Stenbolê Ekrem Îmamoglû di nava sînorên Tirkiyê de hat astengkirin. Di peyama li ser hesabê wî de ev tişt hatin gotin, Li gor daxwaza qanûnî ketina hesabê min yê X'ê ya di nava sînorên Tirkiyê de hat astengkirin. Îmamoglû jî girtîgeha Sîlîvrî gelek caran li ser medya civakî parvekirinên xwe dikirin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.